Barîna berfê li Bakurê Kurdistanê li aliyekê bêr û bereket, lê li aliyê din jî destpêka werzekî bi îze û zehmet e. Li gelek navçeyên Bakur salane ji mîtroyekê zêdetir berf dibare. Lêre Gever e. Îsal jî bejna nihêla Geverê, çiyayên Cîlo, Sat û Çarçela bi kirasê xwe yê spî xemilîne. Li nav bazarê jî roj bi roj bêkarî zêdetir dibe. Lê ciwanên Geverê bi çêkirina van peykeran zanîne ku berfê û bêkariyê ji bo xwe bikene yariyeke pir hunerî. Çend roj e zaten berfê tîtin. Ew berfê jî li hindê hat. Êdî mecbûr ka me çan çermîş kene eylencî. Keyfa piçûka gele lê tîtin, keyfa miletê gele lê tîtin. Me jî be bedeyê dikana xwe hemî kesê xwardin adam çêkir. Mecbûr ka em çekyotekî çêkene, çedî çêkene, görev îşî xwe em lê sanatê çêken. Mêg lê xeçî piçûkê xwe mala xwe tîn te lê fotoğrafan dikêşin. Keyfa özellikle piçûka lê hat. Piş miletê eve dît jî gela îlgî danê da. Ev civane bi hişyarî û hûrdekariyeke taybet bi peykersazên mezin yên ku berhemên wan li salonên cîhanê têne nîşandan kar dike. Berfa Cenibî di nav tiliyên wî de bi vî mişarî dibe berhemekî hunerî û dilê xwe bi hunera xwe germ dike. Yo hevaha xwe tiştekî me xweş çêkir. Cemaetê tin bi xwe re esma dikêşîtin. Tiştekî değişik e. Pişingî zaten befir borî tên dî ev jî biçekî hêdî hêdî çeşîtê xwe zêde dike. Me got televizyon çêkî îro ke jî. Çalışmayê me biçekî hindî befrê bî em ê zêde çêkin bo piçûka bo keyfê bo xweşiyê. Daxwaziya me ew e miletê me her zeman keyfxweş bîtin. Li Colemêrg û navçeyên wê her sal berfeke yekcar zêde dibare. Gelek caran jî bi taybetî rêyên gundan bi hefteyan girtî dimînin. Xelkê deverê jî zivistana sar û dirêj bi yarî û kevneşopiyên cuda cuda derbas dike. Şewket Erkî, Rûdaw, Amed.